Di vê projeyê de çendîn mamosteyên zanîngehê rojnamevanên xwedan serbor dê wana pêşkêşî beşdarbûya ken. Raportê me diyar e meselen gelek car konsulyatên welatên biyanî ji Amerîka û Kanada û Ewropa hatîne ser xetê daxwaza mafê rojnamevanan kirîne a ku dîv ew raportê me hatîne ser xetî bo dîvçûn di keysên ew rojnamevanê ku hatiye girtin a ku hatiye qutan a ku hatiye êşandin wek senterê mîtro Karê me medeniyane ye, yanî em şên bi rêka raport û nivîsarên xwe layenên peywendîdar, astê navxwe yê Kurdistan û Iraqê her wisa astê derekî wekî Ewropa û Amerîka û Kanada agedar kein. Mamosta Hekar Kerîm Findî behsa wan yasaya kirin yên li Hikûmeta Herêma Kurdistanê kar pê tête kirin ji bo karên rojnamevanî mîna yasa jimare çar ya sala 1998 ya Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê û Yasa jimara 13 ya sala 2001 yasaya Sindoqa Xanenişînkirina Rojnamevanan û yasa jimara 35 ya sala 2007 ya karê rojnamevanî li Herêma Kurdistanê. Me komeka gelek baş it, mafê rojnamevanî me yê di berçav û diyarê te hên di yasayê de. Lê mixabin ev yasayê di henê rast e, kar pê tête kirinê di hindek ber birgê di wê de yan em jî hindek feqerê di wê yê di qanûnî yan bendê di wê di yasayî Kar pê tête kirin lê ev ê girêdayî mafê rojnamevanî dîtina min wek ez bêjim mafperwerek yan yasanasek pitir pêşîlkirî ne û pêşguhxistî ne. Giring e gelek ev xwe li vî corî hebin ji ber gelek egeran ew jî da ku yasayek hebit bo karê rojnamevaniyê bi duristahî bête kirin herwesa mafê rojnamevanî di demê karê xwe de mafê wî bihête parastin û herwesa Bergirî ji rojnamevanî bête kirin ji ber ku di van salê dawiyê de rojnamevan em bînin gelek tûşî girift û kêşeya dibin di karkê xwe yê rojnamevanî de giring e gelek gelek ku yasayek hebît yan jî saziyek hebît piştevaniyê lê biket û bergiriyê ji mafên van rojnamevanan biket. Beşdarên vê xulê dixwazin di rêya van senter û van renge çalakiyan maf û erkên rojnamevanan bên cêbecêkirin li saziyên rojnamevan kar lê dikin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.